Hey zalim, hey xayin, gunehê min çi bû? Ne ez ji boyî te pişt û rêhevalê riya tirsê bûm û min li xwe dikir kirasê mirinê û te ji devê hirç û roviyan diparast. Ji te re dibûme mal û min te di dergûşa sînga xwe de dilorand û dihejand. Dibûme sitar û te ji tîr û kevanên nîçîrvanan vedişart. Bi dilekî rast ji te re evîndar bûm. Di cengê de Siyamendê Keleş bûm Siyamend û di evîndariyê de dozarê eşqê Memo bûm Memo. Min çi kiribû? Min çi kiribû ku tu bibî Beko? Min çi kiribû ku tu bibî Beko bi şerbeta jarkirî di bin serxweşiya dîtina Zînê de min bikujî? Hey xwediyê sozê û nanxwarê hevaltiyê, tu bazarê li ser xwîna min dikî? Tu bazarê li ser xwîna min dikî û li sûkê.